Merhaba, Hevalu Hogren Aziz, bu Dildarin Zamanı Kurdi. Van Rojen Deng da Rojen Pandemiye da şükür medisa ji coşafaya helbesti, coşafaya vejeyi vendane giriye, tebe ku mehin geçtir ji girebe. Ez naha duxazım helbesteke ji şaira gevreya İran'e, Afruğe Feruksat şuvera bukhunum. Min divana firûxê yani hemû helbestên wê wergerandin ser Kurdî ku xwedê hez bike wê ji weşanxaneya Avestayê derbiçe. Wergerandina firûxê ji bo min xwedî maneyeke gelekî cuda bû, gelekî giring bû. Wekî ku hûn ji dizanin, nexwasim li bakur firûx piranî bi Tirkî tê xwendin, bi Tirkî tê zanîn. Lê zimanê helbesta firûxê zimanekî mê ye. Bu ligori min aheri baş dikare bu Kurdî bigihîje zayenda xwe. Û zêdetir meriv dikare bêje ku zimanê helbesta firûxê bi zimanê Kurdî herî baş dikare bigihîje aqûbeta xwe. Ji ber vî jî wergerandina wê ji bo min ji nû ve keşifkirina firûxê bû. Niha ez dixwazim Helbesta bi navê aşikane ji we re bixwînim. Ey yê ku rengîn dike şevê bi xeyala xwe, yê ku giran dike seng bi miska xwe, ey yê ku berfireh dike ber çavê min hebûna xwe, yê ku ji xemê pirtir şadiyê dibexşîne, mîna barana ku rûyê xakê dişo, hebûna min qirêjiyan paqij dike. Ey dil tepîna laşê min, agirê li bin siya mijangên min. Ey yê ku ji genimzaran tijetir, ji simbil zêrînan têrtir. Ey deriyê wî iştavê re serpişt, di hucûma dariya gumanê de. Ey dil li gel de dirsa ji derdan tune, ger hebe jî ji xeynî derdê xweşbextiyê tiştek nîne. Ey her du çavên wî çîmen zarê min, ger ku min berê te dixweda bi hewanda, min ê her kesî tu nezanî biya. Derdekî tarî ye derdê xwestinê, çûyîn û xekêmkirina bêhûde. Serî danîna sersingên dilxiraban, lê utandina dil bi çilkên kînê. Di mizdanan da dîtina şûna maran, di bişirîna yaran da dîtina jehrê. Danîna zêr navdestê dizokan û wendabûna alqadên bazaran. Ah, ey ku tevlî canê min bûye, ey yê ku min ji mezelê min rakiriye, mîna sterkekî tevê du baskên zêravî hatiye ji dûrî asîmanan. Berte tenêtiya min hiş bû, ava te ye bo çemê hişkê singê min, lihiya te ye bo besterobara rehê min. Li cîhaneke efqa sar û tarî da, bi gavên te re rêwîne gavên min. Ey yê ku di bin çermê min de veşartî, yê ku dikizirîne porê min bi mizdanên xwe, hinarkên min bi hilma xwestekê disojîne. Ah, ey biyaniye girasê min, aşinaye çimenzare laşê min. Ah, ey rewşeniya roşhilata berojava, ey tava welatên germ. Ah, ah, ey ji seheran şêntir, ji biharan ter û cantir, têraftir. Êdî ev eşq nîne, ev çavsoriye, di bêdengî û tariyê da çil ciraye. Ez êdî ez nînim, ez nînim, heyfa vî emrê ku bi xwe re derbas kirim. Ey yê ku min bi coşa helbestê alandiye, efqas agir li helbesta min reşandiye, çima ku bi te girtiye agirê eşqa min, te bi neçarî avêt nav agir helbesta min. Gelekî spas dikim bo guhdarîkirina we, vêga vê. Ümînim di xeyr û xweşiyê de spas dikim.